Di mijareke din de li Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê serlêdanên tomarkirina navên xwendekarên asta amadehî yên ku li dibistanên rejîma berê dixwendin ji bo ezmûnên dawiya salê dest pê kir. Komîteyên hevbeş yên Desteya Perwerde û Fêrkirinê ya Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê bi hevkariya Wezareta Perwerdeyê ya Desthilata Şamê îro dest bi tomarkirina navên xwendekarên asta amadehî yan bekelorya yên ku dibistanên rejîma berê dixwendin ji bo ezmûnên dawiya salê kir. Xwendekaran ji saetên serê sibehê ve berê xwe didin navendên tomarkirinê yên li kantona Cizîrê, Dêrazorê, Reqa, Tebqa û Firatê û navên xwe tomar dikin. Ev navend rojane ji saet heştê sibehê heta pêncê êvarî vekirî ne. Tomarkirina navan dê heta 27 Hizêranê dewam bike. Li gorî daneyên aliyên pêwendîdar, nêzî 70,000 xwendekar dê beşdarî ezmûnan bibin. بدأنا من بارحة 21 شهر يوم السبت بامتحانات. Doh me dest bi ezmûna refê nihan kirin. Roja yekem a ezmûnan serkeftî derbas bû. Ezmûn di rewşeke gelekî xweş re derbas bûn. Ji hemû aliyan ve jî baş bû. Me texmîn dikir ku roja yekem hin pirsgirêkên teqenî derkevin pêş. Girêkine gelekî biçûk derbas bûn û bi giştî roja yekem serkeftî bû. Li kêleka ezmûna refa niha jî me îroj dest bi qeydkirina navên xwendekarên refa duwazdehan kiriye. Îroj roja yekemîn e û heta şeş rojan derfet bi xwendekaran re heye ku werin navê xwe qeyd bikin. Rastî qelebalixeke zêde li ser qeydkirina navan hebû. Xwendekarên herêmê û yên derveyî herêmê jî tên xwe qeyd dikin. Tevî ku şeş roj derfet bi xwendekaran re heye jî bên navên xwe qeyd bikin, lê ji ber ku ew bi kêf bûn hejmareke zêde îro hat. نتيجة لهفتنا الامتحان جايين اليوم أول يوم رغم.